Belê temaşevan û guhdarên hêja ji bernameya mijarek û mêvanek em dîsa bi we re nin. Demek dirêj me navber dabûyê û piştî navberek dem û dirêj em ê dîsa li ser mijarên cûr be cûr û dîsa mêvanên cûr be cûr hevpeyvîna xwe berdewam bikin. Wek hûn zanin niha jî mijara me wê li ser ziman be û bi taybetî li herêma Kazakistanê rewşa ziman, rewşa Kurdan û rewşa perwerdehiya Kurdî çi ye em ê li ser vê biaxivin. Niha jî li gel me Gulnara Azadî heye, mamosteya ziman û perwerdekariyê. Birêz mamoste Gulnara Azadî hûn xêr hatine, hûn çawa in, hûn baş in? Dem baş, baş im. Destpêkê de dixwazim spasiya xwe we bikim ji bo ku we ji bo me beşdarî kanala xwe gelek Em jî spas dikin. Em jî gelek spas dikin. Birêz Gulnara Azadî niha em dixwazin serî de hinekî rewşa Kazakistanê li wê derê rewşa Kurdî çi ye, rewşa Kurdan çi ye, wisa kurt û cewher hûn karin qal bikin. Baş e, spas Musa. Ez hinek kelecan dibim biborînim. Ji ber ku dengê Her ji xwe zaten em ji xwe re wisa diaxivin. Dengê Kurdistanê tê ew em Kurdên xerîb hemû gişt kelecana me tek dibe. Çend sal hûn çûne Kazakistanê û niha Kurd çiqas li Kazakistanê henin? Kurd çiqasî bi zimanê xwe diaxivin? Em Kurdên Kazakistanê ji sala 1937 li vir in. Kal û bavê me sergûn kirine ji Kafkazayê. Kurdên ji Bakur ji Wanê koçber bûne sala 1915. Belê. Em Kurdên Bursa ne. Niha çiqas Kurd wê derê henin û bêtir li ku dijîn? Statîstîk bêjim ya rast tune lê dibêjin digêje 50 hezarî. Berê dema Sovyetê de gelek bûn, zêdetir bûn. Niha digêje 30 û 50 hezar Kurd. Û piraniya xwe jî Kurd niha em bajarê Almatê gelek hene, bajarê Qeratê gelek hene, li wê derê gund gundê Qeşqerwaxê eva gundê Kurdên sirgûnkirî ne, ev gundê wan e. Niha têkiliya Kurdên Qafqasyayê û bi taybetî Kazakistanê têkiliyê wan di navbera hevdu de çi ne? Her ku diçe belav dibin an bêtir her tim xwe komî ser hev dikin. Aliyê civakî çawa ye? Na, ez bêjim têkiliya ke me gelek aha bêjim ça nêzîk tune. Ji ber ku Kafkazayê ji Kazakistanê Ew wek wek gerdûneke dûr e. Li wê derê komarên Gurcistanê heye, Azerbaycanê heye, Armeniyê heye. Kazakistan dikeve navbera Asya Navîn, Asya Navîn. Ew ne hev cuda ne. Têkiliya şek bêjin gelek nêzik tune. Em hinekî bên ser mijara ziman û perwerdê yanî niha karê ku bêtir hûn dikin. Niha hûn ji bona zarokên Kurdan dersa Kurdî didin û zarokan fêrî Kurdî dikin. We ev kar çima dest pê kir, çawa dest pê kir? Hûn karin hinekî qala vî pîşeyê xwe, meslekê xwe an jî karê xwe bikin? Hemû tişt bingeha wê heye. Hemû tiştên em jiyana xwe de dikin bingeha wê heye. Bavê min stranbêj bû, dengbêj bû. Kalkê min Keremê Elî Silêman bavê dayika min sala 1937 li vir Kazakistanê dema sirgûnê de dibistana we kiribû. Ewî Teknîkoma perwerdehî Rewanê xilas kiribû sala 1937 ana xwendibû. Ev Hecî Cindî, Casimî Celîl, nasê wî Emînê Evdal bû. Ji xwe te wê rojê wêneyek jî parve kiribû, ew wêneyê bapîrê te. Di wî wêneyê de jî bawer dikim gelek kesên ku wê demê jî rewşenbir bûn û li ser ziman, li ser kurdî, li ser çanda kurdî, folklora kurdî xebatek baş dikirin û xizmetek wan hebû. Ewana rewşenbîrên Sovyetê yê pola yekemîn ew ne. Heta niha em wan nava zanin. Gelekî bi qedir qîmet in ji bo me. Û ew tiştana dibin bingeha piştî zarokan û neviya û wisa jî ez wexça mîrasgira kalkê xwe niha berdewam dikim. Dema ku bavê carna dibû yani mirovê zimanê xwe nizanibe kal ker û mal e. Û ew tiştana eşê meriva de dimînin. Û çend sal e, 10 sal e ez li ser lêkolîna ziman rûniştime û ev 4 sal e jî ser du pirtûka min kar kiriye, ferhengê Rûsî û alfaba. Alfaba ji bo zarokên Kurd ew nû ku bi Rûsî diaxivin. Baş, ew alfabeya Kurdî li gel te heye, dikare nîşanî me jî bide. Belê. Yani ev bi taybetî ji bona zarokan te amade kiriye, ne wisa? Erê, ev jî ev jî belgeke alfabeyê navbera pirtûkê de ye. Belê. Eva me hat çêkiriye. Eva bi zanebûn me ça hat çêkiriye bi rengî ji ber ku bala zara bikişîne ser. Ji bo ku bala zarokan bikişîne, belê. Û li vê derê niha tê dîtin yan na vir bi transkrîpt heye zimanê Rûsî de. Zarok bizan. Her tîpek li binê tîpekê jî navek heye. Navê fêkî, navê sewalan, navê berhemên çandî hene. Erê, erê. Wê demê hem zarok tîpan nas dikin hem jî berhemên çandî û derdora xwe xwezayê nas dikin, ne wisa? Erê, erê, erê. Ev xebatê we çiqas dem girt û di nava kişan zor û zehmetiya de we ev xebat kir? Hinekî derdorê çawa lê dinerî? Ez dibêjim ew dema ku tu tiştekî bi kêf dikî ew ne tiştekî zehmet e. Min ser ferhengê sê sal rûniştibûm karê derve nekir, aborî nekir. Ez li malê bûm. Min zarokê xwe re du xort in, du navên hene, du zarok in. Min wan re got tiştekî min dest xmetne min de ez ser du pirtûka rûniştime. Û pirtûka ferhengê 20,000 peyv çêdiye. Kurdî Rûsî 12,000 nî peyv in, Rûsî Kurdî jî 7,000. Û alfabe jî alfabe bi çar zimana ye. Kurdî ye, Rûsî ye, Qazaxî ye û Îngilîzî ye. Ji ber ku zarok niha dibistanê de sê zimana dixwînin. Zimana heye. Zehmetî wê de ye ji bo min naka ez dixwazim ferhengê çap bikim, alfabê çap bikim. Û yanî ça bêjim piştgiriya sponsora lazim e min re. Ji bo weşanê, ji bo çapxanê û ew tişt zehmet in. Ew dema ku tu li ser pirtûkê rûdinî ew wext ça tu stranekî bêjî. Stranbêj bî ew ne tiştekî zehmet e. Yani kelecanekê dide mirov, lêhûrbûnekê dide mirov, girêdanekê dide mirov. Û her wiha bîr û baweriyekê dide mirov, ne wisa? Erê. Ez ê carna dema ku ez rûdiniştim min êvar e yan ro ye min îro nanê xwe xwarina xwariye yan na û tiştê hebû. Dema ku min pirtûk min peyvek digerî min lêkolîn dikir min nikaribû bidîta min dinivîsî ev mamoste re dinivîsî grûp re dinivîsî her der dinivîsî min digot manayê vê peyvê çi ye ez vir Her tim di nava lêgerinekê de ye, her tim di nava revekê û lezekê de ye û bi şopa wê peyvê ketiye, ew peyv ji ku hatiye, bingeha wê ji ku hatiye, heta ku diçe. Erê, he. Ber destê min. Bi kedek mezin û lêgerinek mezin bawer dikim te vêna demek dirêj amadekariya wê kir û niha jî em dibînin berhemekî pir cindî û pir çalak an jî pir baş qenc derketî holê. Em ji niha divê destê te sax be. Îca em hinekî li ser polê bisekinin niha bawer dikin du hefte çêbû te dest bi ders dersê kir tu perwerdê dide zarokan fêrî ziman dike. Niha çend şagirt henin û vana kî nin ji ku tên eleqeya wan ê himber ziman çawa ye? Îsal meha Sibatê dema ke li ser pirtûkê me hîn karê xwe dikir dimeşand, me perwerdaya Wezareta Perwerdê ya Qazaxistanê me name nivîsî. Belê. Nivîsî dixwazim zarokên Kurd bi derê pirsentê wan gelek e zimanê xwe fêr bibin. Belê. Wî bi wî şertî, şerta ya yekemîn ew bû min nivîsî mamoste û kadir û materyal ji me û herê niha me jî ji me ji diasporê me re tenê lazim e derfet ji dewletê ew zarokên dibistanê de ku derê dixwînin û wê derê jî heftê carekî bêne dersa zimanê Kurdî. Çima me dixwast eka min e ya yekemîn şerta min e yekemîn bû zarok bêne wê dibistanê ya ku derê dixwînin. Ewana carna min re digotin gelek sazî hene yanî ku dikarin wê de herin derekî sazîkekî hindin wê derê zarok bidine xwendinê min got na zaroka re hêsa ye dema ku ewna bêne dibistana xwe ku derê dixwînin perwerdeyê hûn didin bêne wê dibistanê. Wisa jî ewana derfetan dan bêjim bi lez û bez nedan 5 û 6 me kete navbera bersivê. Belê. Derfetên ku wek min re gotin erê mamosta tu dikarî ew dewlet kanûna esasî de statuyê heye yek ji ber ew netew Belê. Zimanê xwe fêr bibin. Û ji statuyê min jî ew nama nivîsî. Belê. Û niha jî ew gundê ew gundê ez niha hatime li vir ew bajarokekî biçûk e ez xwe vî bajarokî mezin bûme. Belê. Mala bavê min mala dayika min e û ez hatim vir min ez çûme dibistana min ew min tê de xwendiye min xelas kir ez çûm wir ez min nêze kir zarokên Kurd vê derê 70% gelektir in. Min got ez ê evê gava xwe ne yekemîn vê derê bimeşînim. Ew vî derê min xwendiye min zarok ez zarok bûme min jî dibistan xelas kiriye. Û ji ber wê yekê niha heftê carekî roja şemiyê zarok em diçin dersa zimanê Kurdî. Belê. Ê baş e niha em hinekî piştgiriya qazakan yani Kurd jî li wê dirê piştgiriyekê didinê çiqas didinê an jî gel an jî niştecihên Qazax çiqas piştgiriyê didin vê keda we vê vî karê we çawa lê dinerin? Ez sereke bêjim dema ku hakîm vî hatibû Qazaxistanê vî derê dibistan ava dikir gelek alîkarî wî re ji miletê Qazax hebû. Heta van salên dawiyê jî dayika min didîtin digotin bavê te hatiye hatiye mirovekî hişmendî bûye bi wijdan bûye tiştên aha bêjim gelekî baş ji xakên digotin Qazaxa digot Qazaxa miletê Qazax digot. Niha ez li ser vî karî dimeşim hemû hevalên min ê Qazax piştgiriya xwe min re nîşan didin. Piştgiriya wan bi gotinê germ dane, bi gotinê bi hêz dane. Ew me bêjin em ê gunara çi te re lazim be em ê aliyê te bikin, alîkariya te bikin. Metirse, pêş de here, ev karê te karê pîrozî ye. Û ez bêjim ez jî dua dikim, ez jî dêm Xwedê bira ser vê axa vê axê de tişteke pîs nebe. Ez jî spasiya xwe wana re bînim. Piştgiriya wan gelekî min re heye. Ev hevalê min gelekî komek dane min. Yani ez bêjim komeka aboriya na, komeka bi dilgermî, bi Piştgiriyekî wisa em bêjin civakî, piştgiriyekî derûnî, piştgiriyekî hestewarî, Erê. piştgiriyekî bîrdozî, piştgiriyekî hezkirinê wisa didin. Erê. Ev gelekî girîng. Ewa tiştekî girîng e ji ber ku dema ku tu şexsî karê dikî yanî tu dîsa jî wek ça jin bêjî tenê wî karê dikî tu hinekî carna xwe digirî tu dibêjî gel ez vê yekê bikim yê ça bibe ev ê yekê bikim yê ça bibe û dema hevalên te wisa bihêz dora te hebin piştgiriya te bikin tu karê xwe bêtir dimeşînî. Hem baweriyê bidinê, hem hêzê bidinê, hem jî piştgiriyekî wisa bêjî tê karibe viya baştir bike, qençtir bike, cindîtir bike, ew kes bêtir xweştir û baştir dike, ne wisa? Belê. Tiştên wisa gelekî giring e. Mijarek din em dixwazin wisa mijarek din jî bipirsin û dayî bikin ji ber ku 20 deqeyê me çêbû bila wisa ez kurt û cewher be. Yanî rewş dewleta Kazakistanê çawa li zimanê Kurdî dinere, çawa li Kurdan dinere, çiqas qedexe li ser ziman heye, dikarî qal bike. Destpêkê de min got qedexe tune, mafê her netewên li vir dijîn, mafê wan heye bi zimanê xwe zarokê xwe perwerde bikin lê ewana divên ev erka stê we ye. Yani hûn bi xwe, hûn bi keda xwe, bi hêza xwe, bi derfetê xwe hûn karin zimanê xwe pêş bixin, lêkolîn bikin. Erê, hûn dikarin ava bikin, hûn dikarin dersa xwe bidin, hûn dikarin her tişt dersê we de. Ew nama min re hat, ew nama resmî ji Wezareta Perwerdeyê li vir nivîsî. Mafê we heye, hûn dikarin, piştgiriya we heye, diaspora we heye, komele hene, fermo bikin, kerema bikin destê we. Lê bes wekî karmendên dewletê wisa bêjin miaş, bac bide tune ye, hûn temamî dildarî dikin û lêçûnê xwe, lêhatinê xwe tevî ji civakê digirin, ji bi hêza xwe, bi derfetê xwe, ne wisa? Niha ew min dibêjin miaş ew yanî ku perê me hene dibêjin. Yanî niha li li gel me li Amedê an jî li Tirkiyeyê karmendên dewletê dema ku karekî ji bona dewletê xizmeta civakê dikin lêçûnê wan û hemû mesrefê wan li ser dewletê. Dewlet miaşê wan dide wan. Mehê mîqdarekî diyar dike. Bes karek jê heyî dildarî ye. Dema ku dildarî dike temamî hemû pêdiviyê xwe ê dibistanê jî, ê zarokan jî, ê mesrefên pirtûk û lênûsk û malzemeyên perwerdê jî ji nava civakê digire. Dewlet wê derê piştgirê nade. Bawer dikim li Kazakistanê jî hemû ji we re dihêle. Dibe hûn bi derfetê xwe her tiştî hûn kar bikin. Niha Ji bo me ez bêjim ji bo me baxça mamoste şexsî karî dike. Dewlet me re negotiye em ê mehana bidin. Belê. Herî meha. Û ez bêjim ji civakê jî yani hê tiştek nehatiye çare ji bo vê yekê ez dikim. Yani hûn hemû bi hêza xwe û bi derfetê xwe vî karî dikin. Dildariya xwe we hiç ko got erê ji bo dildariya xwe ew ez dibêjim hinekî aboriyan baş bûye min ê dibistan min ê tiştên baş bikirin tiştên gelek bi wijdan tiştekî gelekî lazim ji bo zaroka bikire. Niha ez dema diçime dibistanê min sed belge ve alfabe çap kiriye. Ser belge rind, baş, xas û ez zarok re didim. Dema ku ez derve diçim derekî tiştekî zarokê Kurd dibînim ez dibêjim heva te re alfaba diyarî dikim. Belê. Aha lê dirên dinêrin dibêjin wa alfaba Kurdî heye. Me qet nizanî. Heta niha bayan jê tune bû. Ez dema ku wê birûşka çavê wan dibînim ewa ji bo min gelekî tişt. Hestek pir cuda ye, hestek pir xweş e, ne wisa? Erê, ez wexta wê reka wan çavê wan dibînim, wan bişara wan dibînim, kenê wan dibînim, dilê dilê min ez ez dibêjim ez tiştekî baş. Bêtir hêz digire, belê. Yani bi rastî gelek tiştên ku bê kirin hene, ama ji bo ku ew tiştên ku bên kirin baş bên kirin û berfireh bên kirin û zêde bên kirin, pêdivî jî bi aboriyê heye, pêdivî bi em bêjin alîkariyê heye, hem alîkariya madî hem alîkariya manevî. Yani hem ya civakî, ruhî û hestî hem jî ya. Em bêjin manevî madî ku karek bê kirin. Belê. Herî dawî peyama te banga te hebe em wisa kurt û kurmancî bigirin em ê bernameyê xwe biqedînin. Ji bona malbatên Kurdan, ji bona zarokên Kurdan bangê te hebe em were jî kar bigirin. Kurtaşî ez bikim baş ez ya sereke ew e malbata xwe de bi Kurdî biaxivin. Belê. Û telefonê hemiya jî hene yê zaroka yê dayika yê bava bapîra kapîra fermo ez rica dikim telefonê xwe vekin fîlmên Kurdî daynin muzîka Kurdî daynin alfaba Kurdî bigerin hemû tiştên hişa baş înternetê de ser tora civakî medya civakî heye. Û gava yekemîn hûn bikin û piştê karê xwe bimeşe yê xwe here wek ça ava kaniyê diçe ew ê jî xwe here zarokê xwe xwe bide ew ya yekemîn ew e malbat xwe bide ser ziman kes tune me re bêje zimanê nikare mafê we tune. Yanî ku em zimanê xwe fêrî xwe nekin, ku em çanda xwe neparêzin û pêş nexin, êdî kes ne zimanê me fêrî me dike, kes jî ne çapa me, çanda me diparêze. Çanda me jî here, zimanê me jî here. Ji ber ku mixabin em hê azadbûna Kurdistanê me nedîtiye. Ji ber wê yekê wisa ne. Naka rewşa Kurdan wisa ne. Belê. Yanî ji bona wê jî dibê bêtir em têbikoşin, bêtir li hevdu xwedî derkevin, li zimanê xwe, li çanda xwe xwedî derkevin û her kurdî jî bi zimanê xwe biaxivin, bi zimanê xwe bijîn. Belê. Em gelek spas dikin. Birêz Zana Azadî. Spas we re jî spas Kurd û Kurdistan, bijî Kurd û Kurdistan. Gelek spas, gelek spas. Belê temaşevan û bînerên hêja me xwest ku Kurt û Kurmancî bi mamosteya me yê Qafqasya ango Qazakistanê birêz Gulnara Azadî re li ser hem rewşa wir hem ser ziman hem ser perwerdê biaxivin. Em geştin dawiya bernama xwe heta carek din ê bimînin nava xêr û xweşiyê de dema we her xweş û bextewar be. Dem baş.